Çanin ez hêvî dikim hemî gelek gelek baş bin. Ez careke di vêra rê niştîm da bûn ku vîdeoyeka diya kurdî çêkim. Ew tiştê ez ê nîşan ku dem klasîk eyeliner e ev ê ku min û ke bi xwe çêkirî wekî hîn bînin. Gelek şingo pisyar kirî ku ez vîdeoyeka wisa çêkim çunku ez dizanim bû gelek kiçika hindek şoreşkêt min. Bo ev zehmet e ku bişên bi xwe vî eyelinerî bi xwe bi xwe bidanin ku xetka rast bêtin û ku wekî yek bêtin. Rastiya vî tiştî gelek Ceribandin pê divê bîyo bitin tu gelek cara bi ceribînî û xeletiyê bikê heta ku tu fêl bî wekî hemî tiştê dî. Bes ez ê nîşan gudem ka çi metode ez bi kar tînim û ka dê resultat dilê hingû bît an ne. Vê careke hingû vê fêl bin hing şên hêşta sekene vê vîdeoyê û dîmahîkê jî like bikin û û nerî jî hate tê de. Ez dê dikim ya bi dilê hingû bîtin û bêjne min ka hin tiştekî jî fêl bûn an ne. Rastî gelek şiklêt heyên ku mirşêtin vî eyelinerî bidanîtin bes ez zanim bi geleka bi zehmet e ku her du çava wekî yek bînin û ku xetka wê ya can û rast bîtin. Rastiya vî tiştî gelek gelek ceribandin pê divê diyo bîtin tu gelek testê bike li mal ceribînî xelet bî heta ku tu fêr bî. Bes bongo ev ê ku dibêjin zêde bi zehmet e hin şên li sqê bi kar bînin. Hekeng pirteka li sqê hosa ya biçîk berî hin eyelinerê xwe bidanin li bin çavê xwe bidin her du rexa wekî yek di hingî wekî yek ketin sada sed bes heke hing pitir wekî dibin mihawile bikin bi xwe hingê şên çêkin bê li sqê jî ez ê nikin nîşan gudim ka ça bê li sqê çêdikim ya pisnayî bû min çunku min gelek cara wekirî bes ez an dibin gûja pisnayî bîtin heken gelek ceribînin û gelek û nerjî jî min got careka dîn û heke hing biyo bitin bi xwe productekî bînin ku hing zanin heş dikin meselen ez ê bi xwe gelek gelek heş eyelinerê ro nakim Çunku piçekî bi zehmettir e mirov xetkê pê çêgetin. Yê teyên qelem, yê teyên mesela eyelinerê serî wekî sfencî ez bi xwe gelek heş wa dikim û ez di evrûke êkî bikarînim yê kîks ev êk car wekî qelema yanî serkî wekî bînin wekî ku mir ser wereqê dinivîsîtin yê wasa e bes gelekî baş e. Çunku zîka hişik bîtin û rengî gelekî tûxe yanî resultatoyê gelek gelek cem dikin. Şekira hûrî roja min kir ava Çenda cane keniya te Riyo dêm û bejna te Dîwere min dilda te Ez ketime eşqa te Çenda cane keniya te Riyo dêm û bejna te Dîwere min dilda te Ez ketime eşqa te Çenda cane keniya te Riyo dêm û bejna te Dîwere min dilda te Ez ketime eşqa te Çenda cane keniya te Riyo dêm û bejna te Dîwere min dilda te Ez ketime eşqa te Çenda cane keniya te Riyo dêm û bejna te Dîwere Okay wekî bînin ez xilas Rastê vê carê piçek ev şans bûm çunku gelek can wekî yek hatin. Hemî cara wisa nîne heke ez ya rast min gelek bû. Gelek cara min jî ez wekî pandayekê diyar dikim ku ez şemiyê xilas bûm çunku mirov di her stîrtir lêke stîrtir lêke. Bes ez bêjim secret eyelinerê ew e ku tu gelek dîf neçî û tu gelek wekî dibêjin ku tu ehsas dikî ku tu xilas desta xwe hêşta nekî bêjî dê vê çêkim vê çêkim. Çunku hingî mirov pîs diketin û wekî yek lê nahêtin û heyek bîde şiklek. Vêca ez hêvî dikim ev vîdeoya bi dilê hingû bîdin û hûn tiştekî jê fêr bin û heke hingû her jê kir kanalê min subscribe bike û digel hevalê xwe vê vîdeoyê share bike. Bi xatir hingû. Ev dile çawa.